Ez Haşim im. Ji 97ê were ev di cih hatiye vekirin. Ji 97ê heta 2013 şol gelekî baş bû. Hemî ciha şol kil vare. Vê ciha ne ek tenê bûn, 192 nefer di vêrê vebûn. Hemiya rizqê xwe dixwar bi şêwekê baş, ne yeketî. Ji piştî 2015 û heta hanoke şol geleke tamrî. Sebebê şol tamrandina vêrê çi ye? Li mehela cihê dixwase dixwîne vekirin bû fêqî. Wekî elwa. Yani kîloyê bi 700 da bikirî, bi 800 da difirûştin nefsî umûla gumrikê bi xwe radiket. Û ser vê jî re aware jî bi şêwekê zîndî hemî tişta digerînin mehela de. Bacanê, xiyarî, filfilê, bacan reşkî newê fêqî. Û bi şêwekê erzan difirûşin. Gelek zeraran me kirî. Sebebê reîsî jî vê ev tiştê tenê hatibûne kirin. Aware wextê mirov bît awarê dewletek yanî erdekî ji sîmê xwe naderkevî. Ev em kempa Mêrdînê bûn xwedê 91 em ji Tirk hatîn. Ne têla em derkevîn wextê em derdixin jî îsbuayê carekê zelamê me têla bişîn eşûlê. Emrê min hê hînî 7 sal bû. Ev li vêrê hemî tişt bi awara cihazê hatîne kirin û her nerazî ne jî. Û hindî şûlê hosa bît û li mehela bête gerandin şûlê me roj bi rojê xirabtir e. Zarar gelek a me ketî. Bê gavê jî xirba xir ev sahib reis aile ne û nîve ji vana kirêdar in û bi xwedê neşin îcaret xwe jî bide. Îcaret xwe mêza jî neşin bide. Serda wextê destpêkê hatî danandin sîkeka şebî ye. Alemê hejê kir ji ber tiştê wê rojane ye. Û tiştê erzan jî tê de heye, giran jî tê de heye. Yanî hemî new'ê mirova, hemî new'ê tifêqî û tiştayê tê de hene û hemî new'ê mirova jî tê tê. Û yekemîn sîk bû ku li bajarê Duhokê hatî danandin bû feqîrî. Serdavê hemî dema girîngiya xwe vê tevînin. Hema bila li bîra me neçitin berî çendek wextê ev men'a tecala koronê hatiye danandin. Tu hat ber sîka me nefsî berê bi xebsa ket. Alemê heş tiştê wê kir ku tiştê wê niye rojane ye. Neştiyê dikanê di mihela min girtî mînîtin û têk vedin û ev li hemî ji berekî dikenê. Hîro gira pêk vedikenê nefsî cihê dî bes cihê dî ferqî wê çi ye? Kitkite tu dê bi xwe jê girî li mehelê jî tişt gel erzantir e vê gavê sîkê de. 2013 baştirîn şûl serdoveyê kirî. Kes nemaye bêjî min şûl nekiriye. Hindek roja du pîke min şitiya min bi xwe firotî. Vê gavê ez buekê ez pîke me goştiya nafiroşim. Heker havîn bî ta wextê wî de. Ev tiştê em pîkemekê divê gavê înim teqrîben pênc roja ez bînime pê ve heta ez safî dikim. Fêqiyê Tirkî û Îranî ye vê gavê. Hinar e, pirteqal e, moz e, sêv e ew tiştê wasa girîngî alem pitir pêk de. Yê xumalî ji panî ne. Werzî tavînê hemî bernameyê xumalî hemî be xoxa hey, tereqiya hey, mişmija hey, sêva hey, gondorê hey, şitî hey, gele new'ê fêqî hey, xiyar hey, bacana hey, felfila hey, hemî tişt teqrîben xumalî ye. Bes wî wextî jî de wesa daxil dikin felahê me çi xêrê jê nabînî. Çi giringî bi kertê nav xwe wî nayête dan. Heker hat bû dan halê me ev e ne. Vêt hikmet sinûr e wextê dihavînê ez felah bim berhemê min hate berî û daxilî gumirka kir û her daxil kir yê min dê belaş çî dima dê vê gavê zewqê min dê nede hema çi pê ve dê wî kemê. Bes heke min dî law çû dê çi tiştê law cida kem yê bêxêr dê cida kem. Em ji felahat kirîn bes felahê me çi lê diket? Ser ve gele law e binê wî jî xir yê hovê dinê ye. Yanî sindoqê heke 20 kîlo tê de bin 5 kîlo dirist tê di nav de yê dî neyê firodinê ye. Ew ji çi çêdibît? Kes nîne wî tiştê bêxêr ji wan werbigirît ew yê law bîne di sîkê de. Nefsî van dewletê di alemê. Hema giringtirîn tişt wextê şitî derkeve ez bes bi te wê bêjim. Yê Îranê wextê tê 600 heta 700 heta 900 dînara jî çî. Wextê bûyê me kîlo di bin rib'ê de ye. Eger daxil bîtin û zehf tête kirin vêt ew jî wekî êdî birêke ne ji derve de alem şêt jiyana xwe bi rê ve biber. Bi heke neçû ji derve her ma piviya me vê şebê vêrê ve em hemî pênc şeş milyonî. Felah jî gelek in heke bi Xwedê Teala bereket ixiste berhemê te dê gavê fûl bîtin vê hikmetek hûrîkte biket bo te xezin ket an der birêke te ji derve.